Belê careke dî vedigerin aliyê rojnamevan Can Kurd li Almanyayê ser Skypê li gel min e. Kak Can dembaş. Dembaş serçava. Belê Kak Can, gotinên Esed li ser rewşa Sûriyê bi tevahî yanî gotinên wî diyar dibin têbê ew ne li vê Sûriya niha dijê dijî. Çawa tên xwendin ev gotinên wî? Gotinên wî berî vê jurnalîstkî Emrîkî jî li gel interview kiribû, gotibû ku Esed derewa dike, Esed me dixapîne, Esed tiştê ne rast dibêje. Û an eqlê vî kêm e, yanî şêt bûye, an jî ev kesa bi carekê nizane çi li dûra wî heye. Lê bi rastî Esed dizane çi li dûra wî heye. Bo nimûne Ew lêdana ku bermîlên teqînok înkar dike, ew gaz klor înkar dike, ew kuştina mervên sivîl înkar dike, eva jî nîşaneke ku ew însan êdî ketiye tewra derewê û nema dikare ji wê xilas bê, qatîlek e û divê cezayê xwe bistîne. Belê. Yanî ev bi hêz yanî ev piştrastkirina Esed ku heta niha van gotinan û van înkaran bike ne ne ji wê yekê tê ku ku heta niha jî dewletên rojavayî tiştek nekirine li hember wî. Û nakin jî. Yanî divê em rastiyê bo miletê xwe bêjin. Ewana berjewendiyê xwe digerin. Berjewendiya wan îro hinekî têk çûye bi hebûna îrhabiyê DAIŞ'ê, terorîstên DAIŞ'ê li herêmê. Dixwazin hemî kesa ji xwe re bi kar bînin bo ku wê xeteriyê, wê metirsiyê ser ser meslehetê xwe, berjewendiyê xwe di herêmê de rakin. Lê wan re ne xeme kî hukm dike li wê derê. Sîsî hukm dike, Esed hukm dike, kê kî dê hukm dike ji wan re ewa ne giring e. Divê em vê rastiyê bo miletê xwe bêjin. Hema divê em fêdê bibînin ji wan jî û ji ber ku dewletê wî mezin e, çekê wan pir e, îmkanatê wan zêde ne, em dikarin hinekî mifayê jê bibînin ku pê li hember dijminên mirovatiyê û dijminên miletê xwe Belê. Belê kak can egerek heye ku hêzek bejayî derbasî Sûriyê bibe bi hinceta şerê dijî DAIŞ'ê. Yanî ev mebest ji vê hêza bejayî wê çi bê? Ew na naxwazin hêza Amerîkî bê. Eger Amerîka jî derbaz nebe, Ewropî jî derbaz nabin. Belkî bi sedkeskî, dused kes derbaz bin, ev tiştekî normal e. Hema bi hêzekî mezin derbaz nabin. Ew na di wê hêviyê de ne ku Tirkiye bi wê rolê rabe. An Urdunê an Tirkiye û Urdunê li gel hev bi hinek alîkariyê hêzên î Siûdî wek ku çawa berê meselen mesela Kuwêtê de. Lê di mesela Kuwêtê de hêza serekîn di wê şerî de hêza Amerîkî bû. Ema di Sûriyê de naxwazin vê tiştî bikin. Dixwazin hinekî faydê ji serpêka wan di Efxanistanê de bibînin. Lê ez dibêm wê 100% hêzikî ji herêmê bê ne wê hêzikî Amerîkî yan Ewropî bê. Belê. Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê jî ên liha li Kobanê yanî ev e nabe derfetek ku devera Kurdî Rojavayê Kurdistanê werê veqetandin ji Sûriyê. Ma wê ku ve biçê? Eger jê veqetiya ji Sûriyê niha veqetiya wê ku ve biçê? Yanî têkiliya Kurda li gel Tirkiyê nebaştir dibe. Me digot belkî di vê demê de piştî ku Erdogan gelek soz û şor û peyman û nizam çî gotin hinekî baştir bibe, xirabtir dibe, ber bi paş ve diçe. Ev têkiliyê wêran bûye yanî behsa hinek tên ser korîdorekî dipeyivin bo avakirina Kobaniyê lê ez bawer nakim Tirkiye rê bide wê tiştî ku eger ne di bin destê wan de be 100%. Yanî eger herêman Rojavayê Kurdistanê ji Sûriyê biqetin jî tenê yek îhtîmal li pêş wê heye, ew jî xwe bi ser roja Başûrê Kurdistanê ve bijmêrin. Ewa jî hinekî têkiliyekî, hevpeymanekî ji vê duristtir dixwaze di navbera hêzên partiyên Kurda û Serokatiya Herêma Kurdistanê û PKK û PYD de. Eva jî hinekî zehmetî ye. Belê, belê rojnamevan Can Kurd ji Elmanyayê ser Skype dil gel me bû, gelek spas.